Rewşa penaberên Efrînê ku li kampên herêma Şehba jiyan dikin, di demsala havînê de kembax bûye. Ji ber germa havînê û toz û telazê, her wiha kêzik û mûriyan şênî bigazinc in ku lawaziya xizmetên giştî jî zor û zehmetiyan pirtir dike. Vê germê ovînê toz teloz pir e. Îşte kerebet incoro tune zehmetiyê dikişînin. Merwehê ku hene çûçik in e, merwehe ê merîkî ne, ne ê mezin in e. Merwehê mezin jî tu nikonî bi qompêxê yanî bi kûnxê ê no meşê ji hundir ro. Însan heye li viro zûrê dikişînê ne em û ê ciyon tenê di qompê de ne. Pîr, kol, qeçikê çûçik ê nidibin. Zehmet e ji wan re. Ji ber nebûna ceyranê dayikên li kampê dimînin dibêjin ku xwarin û şîv zû tirş dibe lewma ew neçar dibin birjînin û ev yek bandoreke neyînî dike ku derfetên wan yên madî teng in. Em şîvo dikin, şîvê me tirş dibin, germ e, pêşi lê digirin. Yine îson vê şîvê bixwe nexweşî jî çêdibe, ceresîn çêdibe. Em kê ku verin heta tu here xwe bi toxtoro gîney jî tu nikênî xwe bi toxtoro gîney tu wena nexweş bî. Hebê solê çêdibin li milet. Yine her tiştik dibê. Penaberên li kampê dijîn li dûra konên xwe dar û şînkahî çandine ku ne tenê pê sebra xwe tînin lê di ser siya wan de rûdinin jî. Lê belê dayika Asiye ji ber nexweşiya sînga xwe nikare derkeve derveyî çadirê. Ehlê me nov gemorê donan, nov de şo donan, em zûrê îşte bo çîçekinan em diçînin, em pê bînê xwe dikin derveyî de em kê çîçek û çi bikin. Em pê sebrê xwe tê. Ê me li derve rû dinim gî kil xwe nine pesê min xwe dibê. Etê min dir germ ij germê em nikon xew em nikênin rûnin nekone xew kin. Em dûr xwe dinarin conî me siqilmîş dibê. Em Efrîn dixwazin malê xwe dixwazin em tiştekî naxwazin. Dûr rewşê û gazincên penaberan Qaziqlî Mihemed rêveberê Kampa Serdemê got ew bi derfetên xwe hewl didin xizmetên giştî pêşkêş bikin weke kolandina avrêjan da ku nexweşî kêm bibin. Qaziqlî xwest dûrpêça li ser Şehba rabe da ku pêdiviyên pêwîst weke sûtemenî derbas deverê bibe. Çi tê xwestin me xeye milet çi dixwaze me nirînê wan jî girtin û em çûn em bi minezamê re rûniştin û me xwestekê xwe ji wan xwestin. Merwehe ne, berade ne, heta îtfaiyê me xwest, heta îtfaiyê bi çûçik ê yedewî me xwestin, me pir tişt xwestin lê çûn û li me venegerîn yanê. Ka çi ji wan meselê derket em nizanin. Yanê me re dibînî van meselê meselê munezema pir û pir meylî xwe bi ser meselê tîcarî dane. Li kampa penaberên Efrînê gelê derbider li sewkî yan taldeyekê digerin da ku xwiştava rojê û germa havînê dûrxînin. Li vê dera dûr ji sersiya darên zeytûnê û havîngehên çiyayê Kurmênc, zarok li pey sîtûreke avê dibazin ku ji germê hênik bibin. Newroz Reşo Dengê Amerîka, Kampên Şehba.